Bala dikişînime ser hinek zanyariyan, rewşa Êzdiyan beriya ku DAIŞ bihêtin û piştî ku DAIŞ hatî hejmareke wan cînosayd kirin, hejmareke wan jî revandin, heta nûke jî hejmarek nediyar e, wendayî ne, li hejmareke ba jî bi rastî jî hatîne vegerandin. Îro bi kurtê me behsê hinek hejmara bikin piştre gel mêvanê xwe ku wekîlê mîrê Êzdiyan bi xwe mêvanê me yê stûdiyê dê li ser evê mijarê li gel axivîn. Hejmara Êzdiyan beriya ku DAIŞ bihêtin êrişê bete ser navçeyên wan 550,000 kes bûyne. Bi bêguman piraniya herî zêde li Herêma Kurdistanê û li hinek navçeyên ku derve îdareya Herêma Kurdistanê ne bû nimûne wekî Şingalê. Hejmara ew Êzdiyên ku aware bûyne ji ber ew ê êrişa DAIŞê bi ser navçeyên wan 360,000 Êzdî aware bûn. 100,000 çûne dervê welatî û yên din hatin nav navçeyên meselen bû nimûne li Dihûkê, li kempan, li xaniyan, li şuqeyan bi xwe cih girtine. Min dixwast behsa hejmara şehîdan bikem 1293 şehîd hebûyne canê xwe ji dest daye di evê êrişa DAIŞê de. Kesên ku hatine revandî piraniya wan jin û zarok bûyne 6417 kes bûyne. Ev kesên ku hatine rizgarkirin 3552 kes bûne piraniya wan ji aliyê nivîsîngeha rizgarbûyan ya ser bi ofîsa Nêçîrvan Barzanî ve ne. Revandiyên ku hatine şehîd kirin 146 êzdî bûyne. Evên ku heta nû kem mayne hinek ji wan çarenivîsê wan nahête zanîn, hinek hene ku dizanin di jiyanê de mane lê heta nû ke nehatine rizgarkirin bi her egerekê bît em dê nû ke behsê wa egera keyn. 2719 kes in. Li gor zanyariyên Tora Medyayî ya Rûdawê û bi taybet jî ofîsa me ya ku li Dihûkê heye ev zanyariye bi dest xistine. Ev hejmarên ku têne pêşbînîkirin, ev Kurdên Êzdî, zarok, jinên ku heta nûke nehatine rizgarkirin, tê pêşbînîkirin ku 40 heta ku 50 zarokan li Tirkiyê bin. Xêzanên DAIŞ'ê yên ku piştî ku navçeyên wan ji destê wan hatine derxistin û navçeyên careka dî hatine bin kontrola desthilatdarên Herêma Kurdistanê û Iraqê reviyan ewan xêzanan 40 heta ku 50 zarokên Êzdî li gel xwe birîne Tirkiyê. 50 heta ku 80 zarokên din birîne hinek navçeyên Iraqê bo nimûne Bexdaye, Mûsile, Enbare heta nûke zarok û keçên Êzdî li ewan navçeyên Iraqê dimînin. Ji bilî ewan Êzdiyên ku hatîne girtin piştî proseya rizgarkirinê dest pê kirî, ew jî hatîne têkelkirin gel hejmareke çekdaran, ew jî li hinek girtîgehên Iraqê girtîne. Ev zarokên ku mayne li kempa Holê ez ê behs bikim. Ev kempa Holê ye 300 heta ku 500 zarokan li kempa Holê ya Rojavayê Kurdistanê hene. Weke ku wekîlê Mîrê Êzdiyan jî gotî heta ku 500 kesan hene. Bajarên Sûriyê bû nimûne Reqaye, Dêrazûr e, navçeyeke ku DAIŞ lê reviya bin, xêzanên wan reviya bin, gel xwe biribin heta ku 300 kesan in. Ev zarokên ku sêwî bûyne 2745 zarok bûyne û gorên bi kom yên ku hatîne dîtin heta nûke 82 bûyne li bêguman hemû nehatîne vekirin û hildan û hemû jî nehatine axir nehatine spartin bi merasîmekê hejmarek hebûyne lê bi bêguman kar li ser evê mijarê berdewam e.